Di nava bazara Qamişlo de bi hezaran zarok di karên cûrbicûr de kar dikin. Li vê bazarê hin zarok li gel bavê xwe, hin jî ji bo alîkariya malbatê xwe neçarî kar dikin. Mihemed Îbrahîm du zarok li cem wî kar dikin. Dibêje rewşa jiyanê gelekî dijwar e lewra pêwîst e her kes di malê de kar bikin da ku debara jiyana xwe ya rojane bikin. Xwedê ma go zarok bê mezin bê îro ne şixulê meîşet zehmet bû. Zehmet bû yanî. Û şixul jî kêm bû. Fetreka piştî tehdîdê tehdîda nema û şixul kêm bû. Xwedê van hamê girin saet doye me çine malê. Yani îro îro çend malê din divê bişixulin. Het yani divê bişixulin. Guna şixulin meîşet zehmet bû. Li gorî saziyên mafê mirovan karkirina zarokan yek ji diyardeyên herî metirsîdar e ku bandoreke neyînî li ser jiyana wan di warê derûnî, saxlemî û civakî dike û wan ji qonaxa zaroktiyê bêpar dike û ya herî xerab dûrî dibistanê û xwendinê diçin. Rêvebira Komeleya Mafê Mirovan ya Herêma Cezîrê Evîn Cuma dibêje ji ber rewşa şer her roj ev diyarde berfireh dibe û zarok di karên cuda de têne bikaranîn. Cuma diyar dike ku wan navê 135 zarokan karker tomar kirine û rewşa wan lêkolîn dikin. Lê hejmara zarokên karker di bazarên herêma Cezîrê de bi deh qatan ji vê hejmarê bêtir e. Wek mînak li Qamişlo ehsaî kir dora 135 zaroka hin ji wa keç bûn jî dihatin bikaranîn di karin cuda cuda de, di sînaa de, di pir memela de. Heta di rahiştina blok û baran de jî dihatin tên bikaranîn. Li aliyekî din saziyên Rêveberiya Xweserî yên têkildarî rewşa kar û barên zarokan diyar dikin ku hewlên wan di derbarê başkirina şert û mercên karkirina zarokan û parastina mafê wan de heye. Endama Komîteya Amadekar a Zagona Mafê Zarokan Mizgîn Hesen dibêje, Di benda 50 de ya reşpilika yasayî ya pêşbîn nabe zarok kêmî temenê 15 salî kar bike. Her wiha şert û mercên karkirina zarokan yê jêr 15 sala de jî hene. Di madda 50 de behsa mafê zarokên ê ku kar dikin tê kirin. Ew maf gerek e yanî ji bo zarokê werine misogerkirin yek jê zarok gerek e di bin temenê 15 salî re newê bikaranîn û ser 15 salî re jî gerek e bi şert û merc werê bikaranîn. Zarok gerek e tenê çar saetan di rojê de kar bike, saetek jî navber bistênê. Cê zarokê gerek e ji dervî ê mezina bê demê ku mebît hebê yanî razan hebê. A din gerek e xwediyê kar hemû mafê zarokê li cem xwe misoger bike, meselê tendirustiya wê, meselê şopandina karê wî ê ku dike, dîsa rewşa wî a civakî, mûçeyê wî, hemû tiştê wî nake li cem xwe misoger bike, tomar bike, navê wî, temenê wî, çi karî dike û Desteya Kar û Barê Civakî a ku berpirsyarê meselê xebitandina zarokan û rewşa zarokan ew jî gerek e vê kesên ku zaroka li cem xwe bi kar tênin û cihê karan bişopênê û an zaroka bişopênê heger binpêkirinekî mafê zaroka hebê ew li ser bisekinê û kesên sûcdar ceza bike. Di sala 2002 de Netewên Yekbûyî roja 12 Hezîranê weke rojeke taybet ji bo têkoşîna li dijî karkirina zarokan nîşan kiriye. Li gorî Netewên Yekbûyî mebesta wê ji vê rojê balê bikişînin ser rewşa karkirina zarokan û dabînkirina hewlên pêwîst ji bo jinavbirina vê diyardeyê li cîhanê. Karbidestên Rêveberiya Xweser li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî hewl didin ku bi riya 92 bendên qanûnî asta hemû diyardeyên neyînî li ser zarokan li herêmê kêm bikin. Lê pirs dimîne, gelo heya kîjan radeyê ev yek pêkan e di rewşa xerab ya ku herêm tê re derbas dibe? Zana Omer Dengê Amerîka, Qamişlo.